Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser jiyan û xebata Şehîd Nesredîn Birhik, niha di rêya Skype ve Mihemed Emîn Ebas, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye li gel min e. Mamoste Mihemed Emîn Dembaş, destpêkê de Bavê Ela kî bû? Xebata wî, jiyana wî, helwêstên wî ji bo kurdîtiyê, ji bo doza kurdî. Mamoste Mihemed Emîn, eger dengê min dibihîzê, pirsa min ya destpêkî, Şehîd Nesredîn Birhik bavê Ele kî bû? Xebat, helwêstên wî ji bo doza kurdî. Berdewam rijbûna xwe li ser çi dide xuyakirin? Çawa Şehîd Nesredîn Birhik li ser destê terorê hate terorkirin? Sed rehma Xwedê li gora Pakrewan Nesredîn şehîdê gotina rastiyê bî û hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê bî. Bi rastî jî me şehîd Bavê Ela nas dikir wekû kurdperwerekî, wekû ser xebata rêbaza mezin, rêbaza Barzaniyê Nemir mezin bûyî. Me şehîd Nesredîn nas kir. Ne ji bo partiya xwe tenê dikir, ne ji bo şexsiya xwe dikir, ji bo miletê Kurd hemû dikir. Ferq û cidweyî me li cem rehmetiya Ebû Ela nedît rokî ji rojan. Tu dostî wî ba, tu hevalî wî ba, tu birayî wî ba, çaxê ku te dîtibe, wî dîtibana, wextê tu tehdekî dikê yan tu gotineke nerastî dibêjê, di aliyê terefî wî de xesmê wî yê siyasî bana yan çi xesmê wî najî bana, şehîd Ebû Ela Wê terefê wî yê dîtirkî girtiba yê heval û dostê xwe na nedigirt ji ber gotina heqiyê tim û dayim cih tanî. Ji ber wê yekê jî mala şehîd Ebû Ela bûbû wekû mehkemekî di wê demê de, wekû silhekî, weke qadî silhekî. Em gelekî têkilî hevdû bûn ji 81-ê û heta şehadeta wî na ji wî qasî min bi hevdû re kar kiriye û ji hingî û heta wekî jî min dîtibû berpirsê min bû bi rastî min Ebû Ela nas kir. Eno ew tişta ku digot, ew tişta kar tanî ji bo kurdayetî bû, ne lêdetiyî bû, çi aliyên siyasî de partî bû, Barzanî bû, lê ferq û cidweyî netêxise neqebîna yekî û yê dîtirkê de. Ji ber wê yekê hemû oliyên mentiqê yan qewmiyatê di mentiqê de qesa mala Ebû Ela dikirin. Ereb bana, Aşûrî bana, Xerasan bana, Kurd bana, kî bana qisa mala wî dikirin û digotin jî, digotin ev însanê hanê ferq û cidweyê neqebîna kesekî de çê nake, em hemû em ê herin silha xwe bikin. Heta di wê demê de hineka ji qudata wextê ku qedayan diketine cem li mentiqa Çelexa zilamek heye dibêjinê de Nesredîn Birhik bavê Ela herin cem wî nayê silha bikê ji we re baştir bê. Yanî xîlafeke Civakî bana, xîlafatnî gelek çêbûn menatiqa de, qesa wî dikin û heta xelkê meşayîxa jî alîkar bûn, heta şêxê şêxê terîqetê jî yê olî jî alîkar bûn şehîd Ebû Ela re ji bo xetê ku silha deverê bikin û alîkarî gelek bi hevdû re dikin, nimûne gelek zehf in. Yek jê dêrûne axê bû, yek filan bû, yê kuştinê bûn, yê deverê dî bûn, meşakilê felaha û deverê dî dikê bûn. Şehîd Ebû Ela nemabû şexsîke siyasî tenê muhekim ho bijî. Bûbû şexsîke siyasî, şexsîke îctîmaî hemû di deverê de, devera aliya de, devera ser mistewa Rojavayê Baş e mamoste Mihemed Emîn pirseke din. Şehîd Nesredîn Birhik çima tirsî li ser dujmin dirust kir da ku ew destnîşan kirin, bi tehdîd weke tê gotin, ew teror kirin? Belê ji xwe tirsiya me tirsiya dijmin wextê ew şehîd kirin, ew tirol kirin, tirsa wa ji wê bû, ji ber ku Nesredîn Birhik bû reqemek di deverê de û şoreşa Sûrî dest pê kiribû, ji ber tiştek li dora Nesredîn Birhik bû, weke miho bêjî bûbû şexsîke karîzmî di hundirê mentiqa xwe de û derdora mentiqa xwe jî xelkê hemû qise dikir, tirsê ser xelkê xirab kiribû. Yanî ne ser xelkê qenc, ser xelkê xirab yê ku dijî qediya kurdî bane, dijî şoreşa sûrî bane, dijî miletê kurd bane, dijî miletê sûrî am bane, ew hemû jî ji Nesredîn Birhik tirsan. Ne ku eno Nesredîn Birhik zilamê aştîxwaz bû, zilamê hej azadiyê dikir, azadiya her yekî dikir, ji ber wê xelkê hanê jî berê xwe dane reqemekê, reqemeke Li nama de zehmet û wekû partiya me, wekû miletê Kurd Nesredîn Birhik reqemekî zehmet û berê xwe danê de ji bo xatê wî şehîd bikin û tirol bikin. Şehadeta wî na jî di fikra wa xelka de, fikra wa xelkê ku ew şehîd kirin kîjan bê? Kîja hêza siyasî be yan eskerî be yan deverîtî bin, wextê berê xwe fikra wa de ino Nesredîn birêk wê şehîd bikin, yê kuştin, ino Nesredîn birêk wextê çû hinekî dikene. Wa nizanîbû Nesredîn birêk ev rêbaza pîroz û û û sedên qutabiya bi hezarên qutabiya yê wekû min ji wê medresê xericîne û wê mamosteya me kiriye berpirsê me bû, em di wê medresê de em fêr bûne û Nesredîn birêk ew tişt kiriye dilê me de ji bo xetê em ser wê rêbazê û heqîqeta xwe ser wê tişta ku wî çandî dilê me de em ê bimînin jî û em ê mê jî heta ku nuqta xwîn laşê me hebe. Ji ber wê ya ku ez dibêjim ino tirsa Nesredîn Birhik dilê xelkê de ji ber ku Nesredîn Birhik zilamekî kurdîtî pêk danî û kurdayetî ew rêbaza Barzanî ye ser wê rêbazê bû ev kurdayetiya wextê ku pê didmeşî bê firq û cudayî ew bû tirsa mezin Nesredîn Birhik dilê xelkê de ji ber wê nabû ew jî berî her yekî jî Wî tedhiye bi rihê xwe yê can kir û bi rihê xwe kir ji bo xetê vê qediya henî û vê rêbaza henî. Baş e mamoste Mihemed Emîn bi terorkirina Şehîd Nesredîn Birhik bizave rizgarîxwaza gelê Kurd li Sûriyê çi ziyan pê gihişt ango berev çi aqarekî ve çû? Belê ez tim û daîm ez dibêjim. Min ev bi sedê insana de dît, min gotiya û ne dewata de û di her tiştî de nav miletê xwe de jî min gotiya, min gotiya Nesredîn Birhik xisarek bo şoreşa Sûrî bi şeklê xwe yê am û ji miletê Kurd û û û hereka Kurdî bi şeklê xwe yê xas. Ji ber Nesredîn Birhik min qenaetin hene wekû şexs Wekû min têkilahî bi Nesredîn Birhik, Şehîd Nesredîn Birhik re kirî, ji heştê wekî heta wextê şehadeta wî na jî Nesredîn heke sax bene belkî mesaratê Sewra Sûrî bilexes di Rojavayê Kurdistan de belkî ne bî sûretê henê jî bene. Ji ber wilo jî bi şehadeta hinga em meşfê bûn, em meşfa Qamiş û hê me ranekiribû Helebê, hereka Kurdî qiyadatê wê na hemû hazir miwêdî got gotin hişkere we ceha nejmara û ji qiyada me erûdê got Nesredîn Birhik hesêb nekin yê xwe tenê. Yê hereka kurdî bi timamiya xwe ya û xisarek bû ji ber mêrxasekî hereka kurdî ya. Yanî ne wekû got wê yê partî tenê, got mêrxasekî hereka kurdî ya û heqîqet jî Şehîd Ebû Ela wa bû, mêrxasekî hereka kurdî bû û bi teliya dihat hejmartin jî bi hekîmana xwe, bi mêrxasiya xwe, bi kurdperwariya xwe ji ber wê ya niha jî xisarek li miletê kurd teva bû ne li hereka kurdî tenê. Me qenaet hene çi yekî hij miletê kurd bikê, hij rêbaza Barzanî bikê, Nesredîn Birhik xisaret bû ji wî re jî. Baş e mamoste Mihemed Emîn gotina te ji wan aliyên destên qirêj yên ku Şehîd Nesredîn Berhik teror kirine çi dixwazê çi ji wan re bêjî? Ez dibêjime wan e kîja destê ku hebin, kîja destê ku destê xwe dirêj kirî ser ser vî kurdperwerê hanê. Em bêjine wan e, em bêjin wa siyaseta wa siyaseta bes bi kar bênin. Ji ber miletê kurd Em hemû berî her çî em hacetî girtinên em hevdû bigirin. Em hacîtî go milê me li milê hevdû bê. Yê weke Nesredîn Birhik û yê weke Behzad Dursin înşallah bi xêr û selamet ew vegerê nama. Binçavkirina yê weke Behzad û şehîdkirina yê weke Nesredîn Birhik hiştin go qediya me û negirtina hereka kurdî jî bi hevdû re gelekî çêbê û xaseten siyasatên PYD ê go çandin di nav miletê kurd de netîca va teserûfatê we û va selbiyatî û yan va xeletiyê Weke dibêjin qatil in ku bi serê miletê me anîn. Em dibêjin vê destê xwe yê bi qirêj kî bê, kîja ku însanê hebê ji nav miletê kurd bikişin ji bo xetê ku miletê kurd karibe yekrêziya xwe bike hereka kurdî em hemû bi hacetê yekrêziya me ji bo xetê em karibin mafê miletê xwe di vê qonaxa nazik de em mafê miletê xwe em karibin tişta ku em karibin qezinc bikin ji ber ku siyasatê navdewletî jî wêna ji me dixwazin û em wekû partiya me wekû encûmanê kurdî jî Tim û daîm ev daxwaza me ya, me li PYD'ê kiriye û me li xêrî PYD'ê kiriye ji bo xetê ku em karibin vê tişta henê em pêk bînin û em mafê miletê xwe em qezinc bikin tişta ku em karibin jî. Gelek spas ji bo Mihemed Emîn Ebas endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku di rêya Skype ve li gal min bû. Gelek spas mamoste.